Belê temaşevanên birêz vedigerin mijara seredana Bogdanov boyî Herêma Kurdistanê û hevdîtina wî li gel Serok Mesûd Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo birêz Cedan Elî endamê Desteya Rewşkariya PDKS'ê gotûbêj bikim. Bi xêr hatina te dikim birêz Cedan. Destpêkê seredana Bogdanov boyî Herêma Kurdistanê û hevdîtina wî li gel hem li gel Serok Mesûd Barzanî û li gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tu çawa dinirxîn ker bikim. Rûsya weke dewleteke sereke û destwerdaneke rasteqîne di Sûriye de kiriye û zêdeyî 12 vîtoya jî di Meclis li Emin de bi kar anîne, piştgêriya rejîma Beşar kiriye. Di vê dema talî de gotegot têne derketin ino Amerîkan û Rûs tozek tefahum di nav wa de çêbûye. Ser çareseriya siyasî di Sûriya de gerek e neqşeriya wê bi çi rengî bê yanî. Weke hatiye spartin ev fayîl li Rûsa ji aliyê Amerîkana û Îtîhad Ewropî û Meclis li Emin an jî hemû UN tevayî yanî. Êve ev di vê çerçewê de Rûsya lebateke zêde dike vê demê hemû aliya dibînê. Heme aliyê Sûrî ji xwe rejîma Beşar weke berdevkê wê ne ew nadiştexilê an jî xwedî biryar e di Sûriya de. Ez dibêjim hacet nake lêvegerekê ji aliyê rejîmê ve çêkê. Îca mes ev seredana wî tiştekî gelekî balkêş e û tiştekî muhim e. Ême dibêjim belkî sereke tiştê de. Armanca sereke ji vê seredanê bi taybetî di vê demê de. Ji ber ku li hev têgihiştin di navbera Rûsya û Amerîka çêbûnin, mebesta te jê ev e? Belê, ev e ya sereke. A dî jî meselen seredana wî li Îranê û Bexdê û Herêma Kurdistanê wek sê hêzên sereke û cîranê Sûriya dewletên herêmî bi gelekî rola wa berçav û diyar e û gerek e nerînê wa hebin, gerek e erêya wa hebê li ser neqşerêya ku çê bibê di wezayê Sûrî de bê çawa bi tevayî lev bikin. Yanî hatina wî Herêma Kurdistanê jî him bi wezayê Sûrî am ve jî girêdayî ye di gomana min de û him jî taybet bi wezayê Kurdistana Sûriya ve girêdaye û rewşa Kurdî û çareseriya kêşa Kurdî û qediya Kurdî di çarçewa tevayiya Sûrî de bê bi çi rengî di nexşerê de wê çawa bê. Ez dibêjim gerek e danûstandin ser vê çêdibin. Berî niha wextê Serok Mesûd Barzanî li gelek ciha gotiye qediya Kurdî di Sûriya de, wedayê Kurd di Sûriya de di metirsiyê de ye. Serok Mesrûr Barzanî jî Serokê Hikûmetê jî berî niha lêdwanekê de li Dewha bû ez neşaş bim li cîne dî jî lêdwan ne li vê derê de carê tim û tim metirsiya xwe dine xuyakirin ser rewşa Kurdê Kurdistana Sûriye ino ne diyar e bê bi çi rengî an jî mumkin e eziyetê bibînin û palpiştiya wa ya navdewletî jî dixwazin zêde bibe ji bo heger çareseriya Sûrî bi tevayî nêzîk bû a Kurdî jî li gel wê ne bi rê ve bimeşe ew ne bike. Ez dibêjim seredan di di vê çarçoveyê de tê yani. Belê. Birêz yanî li gorî siyaseta Rûsya, Rûsya çi ji bo Kurdan pêşeroja Sûriyê de amade kir li gorî nerîna te? Wekû te destpêkê te got niha yanî ji destpêka şoreşa Sûriyê destwerdan di Sûriyê de kiriye. Em bêjin liv û tevgera wê dema dawiyê de zêde bûye li hevtêkeştinên wê li gel Amerîka çêbûye. Çi ji bo Kurdan bi taybetî amade kiriye? Ême hetanî niha rasteqêne ji bo qediya Kurdî bes her hal mewqif e helwesta wê ne li derheqa qediya Kurdî de di Sûriya de ême em dibînin paktir e ji van dewletê dî. Rasteqêne dibêjê gerek meselen carekê dîtina destaya danûstandinê de a Sûrî li Siûdiyê li metarê Siûdiyê. Li wê derê ji şandê re dibêjê, dibêjê Lavrov dibêje, wezîrê xariciyê bû, dibêjê qediya kurdî qediyek sereke ye Sûriya de û divê çareser bibê û divê Tirkiye û nîzam jî vê meselê bizanê. Çareseriya qediya kurdî divê Tirkiye jî bibihîzê û bizanê û divê rejîma Beşar jî bibihîzê û bizanê. Wilo ji şanda opozisyonê a destaya danûstandinê re dibêjê. Wextê Lavrov bê bê go kesekî kurd de dozê lê bikê vê nadibêjê. Bê go muarede dozê lê bikê vê nadibêjê. Ême ez dibêjim mewqifek yanî helwesta Rûsî bi nisbet qediya kurdî Sûriya de. Pêşketiye. Bi cidî ne dibêjin, tim û tim dibêjin. Sûriya nû de divê pêkhatî hemû dilê we di cih de bê, divê cihê xwe di Sûriya de bibînin. Rast e negotina qediya kurdî yek dosê çi tevî ku ew nexşerêya ku yanî rast yanî dane opozisyonê û dane Sûriya destûra ku ewane pêşkêş kiribû wek reşpelika destûrê Tê de behsa Kurda kiribûn weke rêveberîka xweserî, îdara zatiyê, ne îdara zatî ya ku niha, weke hukûmzatî, hukûmzatî nav lê dikirin, seqafî, nizam. Bes Rûsya ji ber çi dilê miro lê rehet e? Dewleteke federal e. Berê destûra wê dewleteke federal e. Ew ev dewlet wextê destûrê wana federalî bin û em weke Kurd dibînin çareseriya bingihîn Ji kêşê Sûrî bi tevayî re piştî va deh 12 salê ezabat û zehmet û bi nisbet qediya Kurdî Sûrîye ev sedê sal ev zêdî bi dehê sala ye di di vê nenaskirinê de ye nêzîkî wê ne. Di şoreşa Sûriyê yanî di demê derbasbûyî de helwêsta Rûsya ne bi vî rengî bû. Ji ber çi niha piştevaniya xwe ji bo doza gelê Kurd li Sûriyê nîşan dide? Rûsya Ji serî heta talî 2015 de supayê xwe bi tevayî tevl û qewaid û teyara û hemû tiştê xwe anî destwerdanê mubaşer di Sûriya de dike. Rasteqîn e. Dozeke wê ya sereke heye rijêma Beşar, desthilata Sûrî divê vegerê ser her bosteke xaka Sûrî dûv re bi hev re danûstandinê bikin. Yanî armanca wê ya sereke palpiştî û piştgirtina rejîma Beşar e. Em vêne kesek nikarê inkar bike li ber ber çavaye û bê fedî û bê ew dibêje lê veger yanî heger desthilata Beşar jî vegerê ser xaka Sûrî bi tevayî ne mane mane li cem wî nîne û yanî destnîşan jî dike an destpêşxeriya jî pêşkêş dike ino çawa Sûriya wê bimêne ser hev. Wê çawa xaka Sûrî were yekîtiya Sûrî were parastin. Ji bin ino gelek proje hene. Tirkiye ji alîkî ve, Amerîkan ji alîkî ve, Îtîhad Ewropî, Hizbullah, Îran û ewna rast e di hinek mesail de Rûsya û Îran û Hizbullah daemin û piştgêr in ji rejîma Beşar re. Bes çareseriya siyasî de Nerîna Rûsî cuda ye ji a vayê dî. Eve yanî hatina kuştinê bikin di ber Beşar de. Hat Hizbullah û Nezema Îranê. Ev ne wek dewleteke sereke, wek xwedî vîto di hundir wê Meclis-il Emin de dixwaze çareserî çêbibe. Ji ber qezenca wê di çareseriya Sûrî de hene. Ev şer berdewam bimênê Rûsya dewleta sereke ye ku zirarê dibîne. Istiqrar çêbibe di Sûriya de, istiqrara ku ew dibînin di Sûriya de çêbibe, divê pêkhatiyê Sûrî xwedî maf bin. Xwedî hebûn bin, xwedî hudûr bê. Di destûra Sûrî de mafê wa parastî be. Heger ne wa bê, Sûriya namêne ser hev. Yanî bercewendiyê Rûsî ne di berdewamiya şer de ne di Sûriya. Divê çareserî çêbibe. Çareserî çênabe ku pêkhatî û Kurd jî pêkhatîke sereke ne qewmiya du. Çi pêşbînî dike ino krîza Sûriyê di çi demekê de bi dawî were çareseriya siyasî di demeke nêzîk de wê em bêjin were dîtin? Belê li ber çav tê xuyakirin, li ber çava tê xuyakirin. Talema şer nemaye, şerê germ nemaye ser xaka Sûrî li hemû dera yanî rawestandinek heye. Divê ev dewletê mezin û wa xuya dike, ev civatê wa yê berdewam Amerîkan û Rûs ser astê bilind gelekî nêzîk di vê dema talî de bi çendê cara hevdû dîtine, divê ew bibe. Rûsye, Amerîkan jî piştî vekişandina wa ji Efxanistanê wek dibêje simeta wa lê ket, bawerî nema dostê wan e, nema baweriyê bi wa tê ne leqiyaye ev bawerî. Dixwaze çilo bike gor di gomana me de Amerîkan ne weke Efxanistanê were ber çavê xelkê an jî çavdêra û ê ku xwendekarê xwendevanê siyasî û dewletên zilhêz ino dostê xwe piştpiştkî li erdê dixê an jî pişta xwe dê wa wa xwe jê dûr dike yanî li Sûriya naxwaze bi vî rengî bê. Dixwaze tozekê tedîl bike. Dostê wa li ser erdê Qesed in. Yanî ê ku bi wa re şer dikin wek ewa tehalifê û bi serperiştiya Amerîka ne. Dixwaze wa bike destekî an cihekî dewleteke amin de. Amin çi? Ino rêkeftin di nav wa de hebin. Bi hinek tertîbat, bi hinek tiştên nû di nav wana de Rûs û Amerîkan çêbûne, melefê wa faîlê Sûrî wilo xuya dike hatiye spartin li Rûsa. Rûs divê tozekê lezê bike. Çawa dike? Divê heme etrafa bibîne. Heta muaredê jî yanî ne li Rûsya yanî rast e teyarê wê û sîlahê wê û cêşê wê heme berevaniyê di ber nîzama Sûrî de dike. Lê wek dewleteke sereke çareseriya siyasî hema her ew e gava talî û û bercewendiyê hemû di wir de pêk tên û ew dibe yanî Rûsya me neçar e neçar e çareseriya siyasî lê bigere û bibîne di kû de ye û wek ti ereb dibêjin eqel darar pê derkeve bes em ji bîr nekin armanca wê ya sereke rejîma Beşar û dewleta Sûrî weke xak bimêne ser hevdû yek parçe ino carê wextê gefa dixwin an jî yanî pişta xwe dine tirka eziyetê digihênin gefa dixwin tirk li quwatê ferdin Qesed û wana. Bi armancekê ye. Armanca wê ino ez karim we bihêlim devê gura de. Heger hûn tiştê ku em dibêjin hûn biya me nekin, kerem kin herin rû bi rû bikevine rûyê tirka de. Tirk gefa li xwe hûn ser sînorê wan e, dor 1000 kîlometre karin eziyetê bigihêne û ewna bikin. Yanî ve behanê wan e tijin e û zehf in ewna bikin. Ji ber vê yekê ez dibêjim Rûsya wek neçarî jî wek dewleteke xwedî faîl, faîl kete destê wê nade. Wê bi lez bigerê çawa çareseriyê bibînê ji ber vê yekê hatina Bogdanov jî dikeve vê çarçewê de ez bêjim. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Ced'an Elî endamê Desteya Rewişkariya PDK-Sê rot mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.